Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah muizzil mu'minin ve muzzilil kafirin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedul emin. Hemd û sena ji Xwedî erd û ezmana ji Xweda Ezze ve Celle re. Selat û selamê Rebbil Alemîn li ser pêxemberê wî Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rebbil Alemîn Ezze ve Celle li ser te apê min ê Fuad, li ser te xalê min ê Mistefa. Niha li ser ekranê xwe ku çiqasa misilman temaşa vê sohbetê dikine, selama Xwedê li ser wan û li ser we û li ser wan re bî înşeellah. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala me û mirê me giya bi rehma xwe şa bike, înşeellah me bi cennetê kêfxweş bike, înşeellah li ser vî erdî Xweda Ezze ve Celle ji me giya razî be, înşeellah em ê misilmanê xweşik bine, rizay Rebbil Alemîn Ezze ve Celle kaniwin bi dest xwe xine. Hinekî ez dikê li ser bavlixiyê bisekinime. Win her du jî apê min, xalê min, zariyê we hene, win di hundir malê xwe de bav in, Li gorey Rebbil Alemîn Ezze we Celle te'rîfê bavlixî ye çitoê li ser wê ez dikê bisehkinime. Niha ez we pirs kim, mesele ez bêjim apê min î Fuad, xalê min î Mistefa, li gorey we te'rîfiyê bavlixî ye çito? Yanî em bêjin niha mesele zariyê we hene, xalê min î Fuad çend zariyê te hene? Dehe zariyê te hene. Xwedê emrekî bi xêr bigiyade înşeellah. Em bêjin çend keç in çend kur in? Pênc keç û pênc kur. Maşellah. Xwedê emrekî dirêj bide ji te re bike wesîla cennetê û li cennetê destê we li ser hewzê Kewserê bigeynê hevdu. Yanî pênc qîz pênc kur tu bavê deh zariyay. Ez niha bêjim ku apê min î Fad tu kanî terîfê bavlixiyê bikî, tu li gorey xwe terîfekê bikî. Li gorey însana ez terîfê bavlixiyê bikim, li gorey vê topimê me terîfê bavlixiyê îşte ew ê ku riyê xwe heyî, ew ê di bin poza simêlê xwe heyî, ew î darê dişixulê, cot dikê, kara dikê, erzaqî malê xwe temîn dikê, xwarin vexwarinê zariyê xwe temîn dikê, destê xwe li ser zariyê xwe re digirê, jê re xaniyekî lê dikê, semedê ku wana bizewicînê dişixulê, paşê wana dizewicînê, îşte va terîfê bavlixiyê ne werge. Li gorey me bavekî bi xêr va bavayê. Yanî ew bavî zariyê xwe neterikînê, pîrê xwe neterikînê, ji zariyê xwe re bişixulê, heyatê xwe qurbane zariyê xwe kê. Got siwê ji mal derket, hêvarê werê nav zariyê xwe rûnê û siwê ji xew rawû, semede rizqî zariyê xwe herê bişixulê. Va terîfê bavlixiyê li gorey me giya. Ama li gorey Quranê terîfê bavlixiyê ne vayê. Em ji Quranê re dore mîvan, em sûrê Quranê vedikin, sûrê Tehrîm, ayetê şeşa ku em ji wê ayetê mibarek re done mîvan, Xweda Ezze we Celle di wê ayetê de ji me re bavlixiyê terîf dikiye. Kanî bavlixi çi ye? Kanî bavlixi rastî ew ê simêlê xwe heyî, ew ê riyê xwe heyî, kanî ewa bav e? Yoxsa bavlixi tiştekî din e. Û Xweda Ezze we Celle wanî terîf dikiye bavlixiyê. Bavlixiyê Îslamiyetê dibêje ku, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê dibêjin ku me îman bi Xweda Ezze we Celle kiriye, Qû enfusekum we ehlîkum nara, Xwe û ehlê xwe, xwe û zarê xwe, pîrê xwe, zarê xwe, kurê xwe, qîzê xwe ji êr biparêzînin. Arekî çito ya Rabbî, Weqûduhen nasu wel hîcareh, Ewa arekî werge ku yaqitê wî arî goştî însana, hestiyê însana û bi kevira, bi kevira ew ara gur diwê ye. Goştî însana, hestiyê însana û kevir vê dikevine di wî arî Xweda Ezze we Celle dibê xwe û zariyê xwe jê biparêzînin. Pekî çito dikê zariyê xwe ji arê cehennemê muhefaza bikê? Mesele Xwedê ji we herdê razî wê, wan ehlê pênc wext nimêne, Hûn royê pênc wextan nimê dikin, Xwedê nimiya we qebûl bike înşellah. Hûn semede çi nimê dikine? Semedê ku siweda hûn çûne meydana mehşerê li huzûra Xweda Ezze we Celle hûn fedî nekin. Hûn ji arê cehennemê werine parastin. Xweda Ezze we Celle semedê ku we ji cehennemê biparêzînê, semedê ku hûn rizayê Xwedê dest xwe bixin, hûn royê pênc wextan nimê dikine li huzûra Xwedê disekinine. Xwedê qebûl bike înşellah. Ama Xweda Ezze we Celle di wê ayetê Sûreyê Tehrîm ayetê şeşa de dibêje ku temam win semede silametiyê xwe dişixulin, semedê ku win xwe ji arê cehennemê sitar bikin, biparêzînin, win pênc wextan nimê dikine, di riyê Xwedê de win dimeşine, ama ku win bav in se, zariyê we hene se, kur û qîzê we hene se, Winê semede axîretê wan jî bişixulin. Ez hîro dikê xwe ji arî cehennemê înşeellah sitar bikim. Ez înşeellah li ser vî erdî dikê razîbûnê Xwedê dest xwe bixim. Ama hîro viqasa zariyê min jî. jî hene. Semedê va zariyê min jî ji arê cehennemê sitar biwin. Gerek e semeda axîretê wan jî em biwestin. Li ser axîretê zariyê xwe em bikelin. Xwedê dibêje ku bes e semeda xwe meşixulin. Win şivan in, aîleke we heye, win ji aîlê xwe mesûl in, aîlê we di bin raîyetê we de ye, win ji aîlê xwe mesûl in. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam hedîs e, win her kes şivan in, şivanê mala xwe ne û Xweda ezze we celle jî dibêje, Xwe ji arê cehennemê biparêzînin, aîlê xwe jî ji arê cehennemê biparêzînin. Yanî ku hîro di hundir malê de. We pênc wexta nimê kir se gerek e win zariyê xwe jî nimiyê siwê rakine nimê. Yanî gerek e win tenê xwe ji arê cehennemê neparêzînin. Gerek e semeda axîretê zariyê xwe jî win bişixulin. Niha Xwedê emir da se ku înşeellah win siwe de rawine nimiya siwê di hindir malê de ku zariyê we li gorey şerîetê tabî yaşê buluxê li ser panzdayê ya zariyê we 13, 14, 15, 16 salî ku hene se. Hûn nimiya siwê rawine li huzura Xwedê sekinîne. Di wê wextê seherê de ku hûn zarê xwe giya tev ji wê xewê hişyarê dikine se. Nolê ku di malê we de ediyek heye, kêfxweşiyek heye, hûn gî bi kêfxweşiyeke mezin hûn rûyê xwe te'l û tirş nakine. Li huzura Xweda Ezze we Celle di wextê seherê de disekinine se ez we teqdîrê dikime. Ama hûn xwe tenê bi dengê Xoce Efendi xwe dihisine, destmêja xwe digrine, li huzura Rebbê Alemê disekinine. Ama zarî wê di bin betaniyê de ne, xwe re xewê kirine. Wan dibêjin ku aman kurî min xort e, hînê 17 18 salî ye. Bira rehesiz newê, ez kê çito qêmîşe zariyê xwe kim. Bira zariyê min rakevin ku tu dibêjî ez vê rind zaniwe, tu bi destê xwe zariyê xwe radikiye çe dikiye nava arê cehennemê ye. Hîro rast e, tu çe nakiye nav êre, tu qêmîşê nakiye. Dilî te pê dişewitê, tu dibî bira rakevê. Di vê wextê de xew pir e şêrîn e, ez qêmişê nakim. Ama aslında ew zariyê ku tu qêmişê nakî, tu bi destî xwe cehennemê wî hazir dikî ye. Tu şexsî xwe ji arê cehennemê diparêzînî ye, ama tu zariyê xwe bi destî xwe çedikî nava êre. Ku te xwe xelas kir se, li meydana mehşerê tu zariyê xwe nikanî xelas bikî. Kesekî kesekî xelas bikî tune, ancax Xuda Ezze we Celle bi rehmê xwe me xelas bikê. Pêxember aleyhî selatû we selam di hundir malê xwe de bavek e, bavekî mezin e, hem pêxember e hem bav e. Bavlixi dikê çito werê kirin wê ra were me dikê ye. Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam Bi dengê Bîlala Hebeşî radibê berê xwe didê Mescîdî Nebewiyê. Mescîdî Nebewiyê nimiya xwe yê siwê dikê ku ji camiyê derdikevê, ku ji mescîdê derdikevê, edeteke Pêxember eleyhî selam heye. Hema darê mala Elî û Fatîmê xwe dikê nav ciyê Hesen û Hisên, pê şa diwê, ku pê wan ra dimûsê. Ji camiyê derketiye, berê xwe dayê mala Elî ye. Hîn royê xwe navêtiye, ro hil nehatiye, Hîn wexta wexta edakirina nimiyê siwê hîn hey. Ku hate mala Fatîmê ku kete oda qîza xwe Fatîmê nihêrî qîza xwe hîne di xew de raketiye. Hedîseke meşhûr e, her kes vê hedîsê zanê, îşte vê hedîsê Pêxember eleyhîsselam li vê derê diwêjê. Hezretî Fatîme wê şevê hinekî zariyê xwe huzûrsuz bûne, zariyê xwe dereng kirine xewe, semede wê jî hinekî xew pê re mayê, Fatîme jî di xew de mayê, Bi dengê Bîlala Hebeşî xwe nehesiyayê. Ku Resûlê Ekrem dikevê hindir, dinêrê qîza xwe di nav ciya de her du kurê xwe yê di hemêzê de ne û raketiye. Qîza xwe radike, Qîza min, qîza min! Fatîme di wê rawe, rawe, rawe nimiya xwe yê siwê bike wexta roh li werê. Fatîme rabe dibêjî, ku çito dê Fatîme rawe za ti Fatîmeyê li ser nigayê. Û wê şorê meşhûr dibêjê, wê hedîsê meşhûr. Fatîme, qîza min, mewêje bavê min Muhammed Mustafay, wellehî li meydana mehşerê ez jî nikam te xelas bikim qîza min, baqil be rawe nimiya xwe bike diwêjê. Hezretî Fatîme, ma tu haşa bênemazek e? Na wellehî ne bênemaz e. Bira qîzê vê dewrê tev qurbana Hezretî Fatîmê win. Hezretî Fatîme heqê nimê didêkê, pênc wextan nimê dikê. Qîza Pêxember aleyhî selatu we selam e. Diya bavî xwe Hezretî Fatîme, nola min gotî wê şevê Hesen û Hisên hinekî huzursuz bûne, hinekî dereng ketiye xewe, semede wê jî bi dengê Bîlala Hebeşî xwe nehisiyayê. Got çito Resûlê Ekrem deng lê dikê, payî diwê, hişyar diwê, hema destmêja xwe dîrê li huzura Xwedê disekinê. Yanî Pêxember aleyhî selatu we selam wê derê derisekê li ser şexsê Fatîmê re didê Fatîmê ummetê giyayê. Dibêje ku bi bav û diyê xwe emeliyê mekin. Di hundir malê de bavê we diya we pênc wexta nimê dike. Heger win nakine se bavû û anê we nikanê xelas bikin. Win kesek kesekî nikan xelas bikin ancax Xwedê bi rehmê xwe me ra xelas bike. Û qîza min Fatîme mewêje bavê min Hezretî Muhammed e. Werin hîro hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam em wûnine vê royê em wûnine ser nefsê xwe. Îro mesela ez xocê camiyekê me melek im, rado me nimiya siwê ye, guzariyê min e di hindir malê de ne. Ez çiqasî hişyar dikime dîsa jî ra nawine li huzura Xwedê nasekinine se. Bira gundiyê min, hevalê min, cemaatê min newêjin wellehî zaten Mele Salih xocek e. Yanî guzariyê xwe rokê Xwedê nekirî dikê bişewitin jî ê xêra ilmê bavê xelas bûn. Na wellehî kesekî xêra kesekî xelas biwê tune ancax emelê mera mera xelas bike. Ne bav kanê kurî xwe xelas bike ne kur kanê bavî xwe xelas bike. Xweda Ezze we Celle ku di nav ayetê Quranê de qale meydanê mehşerê dike dibê roja qiyametê li erdê Eresatê ku ewlad çav li bavê dike bav çav li ewladê xwe dike ji hevdu dûr dirivin. Wê royê qîz û dê dikê ji hevdu dûr birivin. Kur û bav dikê ji hevdu dûr birivin. Aman dikê bêjin ne bira bavû min biwinê, ne bira anê min biwinê. Heger min biwinê se ez ditirsim heqekî xalhêlê min mawê, hîro wî heqî ji min taleb bikê. Yanî li meydanê mehserê li erdê Eresatê kesek kesekî nas nake. Mesela hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heye Di wê wextê ku Benî Adem ji qebrê derket li huzûra Xweda Ezze we Celle kom bû se, dikê gî ûryan bine yanî şilfe te'zi wine, dikê libas elbîse li ser kesekî tune wê. Hinek dibêjin ku yaw ma wanî caîz e, ma wanî di wê jin û mêr hene vana qey ne ê bi hev va binêrin. Ew roya rojeke wiqasîye giran e ku her kes bi derdî xwe da wiqasî zêde dikevê ku kes nikanê li kesekî bi va binêrê. Bifikirin mesele. Na Xwedê nekirî di hindir vî vî xanî de arek vê kevê. Yanî çiqasa însanê tezi em bên jin û mêr meselê tezi win jî go ar vê kevê ma kes bi heva dinêrê her kes ketiye telaşê canî xwe her kes ketiye şopa derdî xwe. Roja qiyametê meydana mehşerê rojeke giran e kesekî kesekî xelas bikê tune û nola min gotî Xweda Ezze we Celle ji me re bava terîf dike. Yanî terîfê toplimê deynine hêlekê. Îro li goreyî vê toplimê mesela ez bêjim peya kî ye, mêr kî ye, wane bêjin ku welle ku perê kê ye pir bin se, şorê wî derbas dibe, ku çoyê kê hewê se, giraniyê wî ye zêde. Li goreyî vê toplimê terîfê peyalixiyê ferqlî ye. Îro em dinêrin mesele şexseke faîzê dike neûzûbîllah ama perê xwe hene diye. Îro toplim ji wî şexsî re hurmetê dike. Di nazarê toplimê de eway jêhatiye, di nazarê toplimê de ewa peyayê, ewa riyê xwe zanê. Ama di nazarê Xwedê de ewa ne tiştek e. Di nazarê Xwedê de terîfê peyalixiyê cuda ye. Terîfê peyalixiyê, mêrlixiyê, zelamlixiyê pir e ferqlî ye. Binêrin Xweda Ezze we Celle di ayeteke Quranê de ji me re recûla yanî mêra terîf dike. Kî ne ya Rabbî mêr? Estaizu billah minel mu'minune ricalun sadaqu ma ahadullahe aleyh feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentezîr ve ma beddelu tebdîla sadaqallahul azîm. Hinek mêr kurê mêra hene wana soz dayê Xwedayê xwe li ser sozê xwe sekinîne. Di riyê Xwedê de sond xwarine gotine ku ya Rabbî Em dixwazin di riyê te de bibûne şehîd û wextê ku hat zemanê xwe sekinî, ewana gavê şinda ra nanin, li ser sozê xwe disekinin, li ser şehadetê, li ser mirinê soz dane Rebbî xwe, sozî xwe tînine şûnê, hinek jî semedê ku sozî xwe wine şûnê sebir dikin, sekinîne, ewana peyan e. Mînel mu'minûne rîcal, hinek mêr kurê mêra hene, ewana li gorey Quranê peyan e. Yanî terîfê bavlixî jî li goreyî Quranê sûreyê Tehrîm ayetê şeşayê. Ya Rabbî tu gunê me gê af û mexfîret bikî, me û ewladê me tev bi cenneta xwe kêfxweş kirin bidî înşeallah. Wa axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha me'as salawat.